Belê, derhênerê filmê Ömer Sarıkaya ji Bodrum, Bodruma Tirkiyê, Bodrum jî cihekî li ser sînor e, hemû koçberên ku derbasî Yonanê bi taybetî girava Kos dibin bi Bodrumê re derbas dibin. Ömer xêr hatî bi rêya Skypeê li gel min î, bi xwe kurdekî ji Batmanê. Dîmenên Ömer hene yan na? Belê zehmet nebe bînin ser şaşê ez. Ömer bi xêr hatî hinekî hinekî dûrî dûrî kamîrê kevî ji bo ku ez te baş bibînim em biaxivin. Zehmet nebe. Dîmen ne baş in. Îro em bi telefonê axivîn ez û Ömer Sarıkaya. Min got Ömer bibe mîvanê min ji ber ku film berî her tiştî li ser xêrê bê. Bi xêr hatî bultena me Ömer. Hez kir bi kurdî bi te re biaxivim, bersivên bi kurdî bidî. Te got kurdiya min ne gelekî baş e lê Omer dixwazim vê bizanibim. Navê wî zarokî Alan e, Alan Kurdî ye, xelkê bajarê min e ji Kobanê ye. Film te bi navê Aylan çêkiriye ku medya tirkî jî Alan kirin Aylan. Ev nav bû sebeba nerazîbûneke mezin. Gelekî hatî rexnekirin. Film gelekî hate rexnekirin. Sebeb çi bû ku te navê Alan kire Aylan, te weke xwe orjînal nav dananî ser filmê? Ben bunu şimdi Türkçe söyleyeceğim. Ez ê Çend bi tiştan bi tirkî kurdî bêje. bêjim. Omer tu çend tiştan bi kurdî bêjî. Em telefonê axivîn kurdiya te gelekî baş bû. Bi kurdî dest pê bike dema ku kurdiya te têrê nekir biqulibîne tirkî. Tamam. Merhaba ji we re. Xêr hatî. Ez jî xelkê Kurmancê Batmanê me. Belê. Ema ez Kurmancî ez heta zaf nizanim. Va 30 sal ez yani Avrupa dimînim. O yani yani Kurmancıya min zaf heta tine yani kusurê nerê ne. Yani elbette ki ez jî Kurd im lê ama wisa ye. Şimdi senin cevabına gelmek istiyorum cevabın. Neden bu filmin adı Alan Kurdî? Navê filmê nebû Alan û me danê Aylan. Belê. Ha, şimdi Niha bu filmin ya tabii ki Bê guman di serî de malbata wî 2015 an de Bodrumê xwestin derbazî Yunanistanê bin. Navê Alan an jî Aylan Kurdî derkete pêş. Dema ku termê wî zarokê li qiraxa deryayê derket, ji xwe wî demê jî navê wî vî awayî derket. Bêguman ez sersaxiyê ji malbata wî ji bavê wî re dixwazim, ji hemû nasê wî re dixwazim û ez êşa wan jî parve dikim. Belê kak Omer, baş sebeb sebeb çi bû ku te navê wî rast nenivîsand yanî? Niha her kes vê pirsê dike, navê wî zarokî zarokê çar salî Alan e. Alan kurdî ye. Te kurdî rakir xem nake. Lê Aylan sebeb çi ye? Çima te kire Aylan? Çima te Alan nenivîsand li ser filmê? Navê wî Alan e. Şimdi Niha. Şimdi wextê ku pêşî me wisa kir çimkî ev me wisa kir ku ev nekî hemû ê multeciya ye yanî ê dinya ye mesajê dinya ye yanî fîlmê axlebî ne alan kurdî ye belkî ê çar heb aîle ne di vir de Yanî em nekê mesela wana hemûka ye. Yanî ev ne mesela sadece alan Kurdî ye, ev ne mesela tamam multecîya ye. Yanî ez ji wana re nabêjim multecî, ew jî birayê me ne. Belê. Ew jî komşiyê me ne, em jî komşiyê hev in. Tamam ama ev ji min vê ewkê çêkiriye ev nekê siyasî filîm tine, ev ne siyasî filîm e. Ev ne ev ne siyasî filîmekî ye. Ev ne însanî filîm e. Yani bu bir insani filmdir. Dünyaya mesaj veriyorum. Tüm Peyamê didime cîhanê û vê yekê vê dîmenê dilê hemû dinyayê perçe kir û ev film jî hemû. Hemû penaberên cîhanê vedigire nav xwe, peyama wan digehîne bi rêya sînemayê, bi zimanê sînemayê. Û rewşa penaberên ez dixwazim bi vê awayê bidime naskirin da ku hemû dinya bibîne. Dahata vê fîlmê jî dê hemû ji bo alîkariya mirovî dê biçe. Tu berjewendiyekê me tê de nîne em tu saziya jî pera nawergirin û hemû mesrefa wê dahata wê dê ji bo penaberan biçe. Her wiha her sê babê her sê zarokan yê Alan Kurdî jî Abdullah Kurdî jî eger bixwaze em dikarin Baş e kek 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 Omer hindikî hindikî zehmet nebe hindikî dûrî kamîrê keve ji bo ku dîmenê te ciwan derkevin tu bi xwe derênerî vî tiştî baştir zanî hindikî kamîra xwe ser rast bike baş bike Alan Kurdî bavê wî Abdullah Kurdî li vê derê bû, dawê wê dibê li dijî we veke ji ber ku we bê îzna wî, bê destûra malbatê we fîlm çêkiriye. We çima destûr ruxset ji bavê wî nestand, ji malbata wî nestand ji bo vê fîlmê? Bir kere wextê ku min min yanî ava beriya du meha. Deheb hatine virê, deheb hatine virê. Erê. Ji min re gotin bavê wî nekê di hepsê de ye. Bavê wî ez bi qasî zanim bavê wî ne di hepsê de, bavê wî ne nehatiye girtin, li vê derê dimîne, li Hewlêrê dimîne. Carekê du caran bû mîvanê me yên li stûdyo, dibe ku kesên hatine cem te bi navê wî hatibin lê qet xebera bavê wî yanî Abdullah Kurdî jê tune be. Tu bi xwe bi bavê wî re neaxivî bi telefonê, te deng nekir? Vega min yanî numara min heye. Numara min li ba te jî heye. Belê. Min numara xwe min da Kanadayê jî. Min got bidine Xatiya Kuruk. Min got yani ew Meta wî, meta wî ye. Meta wî ye. He, yani he, yani meta wê ye. Belê. Min got numara min jî bidine Xatiya Kuruk vê ew te meta Kuruk. Bira ji min re vekin. Ko tev dunya ji min re ew ke bira ew jî min re vekin. Zanî? Qet hûn neaxifîn Omer, qet hûn neaxifîn, hûn we deng nekir. Qet ji te re telefon venekirin? Na kesekî ji min re telefon nekiriye. Kesekî ama du heb sê heb hatine hatine virê awana pîsîtiyê ji min re kir. Awana min tehdîd kir. Kî bûn awana? Kî bûn? Sê heb hatine virê gotê pere bidî bin tê gotê pere bidî me. Zanî? Kî bûne wana? Gotê pere bidî min e. Sê heb hatine Bodrumê, got em bavê wînekê nas dikin, got bavê wînekê di hepsê de ye, got bira navê fîlmê wînekê pêrîncî numara, got bira Alan Kurdî be. Ewan ji min re tehdîd kir. Zanî? Belê. Min jî min got ev nekê bi tehdîdê çênabe. Number yek. Min got pêşî ez vî tiştî dikim, ez ji bo Xwedê çêdikim, ez ji bo însanetiyê çêdikim. Zanî? Belê. Min got ez ji bo Xwedê ez ne ewkê, ev ev ewkê ku ez çêdikim ev tev ji bo multeciya ye. Ez dixwazim ku dinya di ewkê sînemayê de li vanaka birêne. Zanî? Niha zanî kek kek Omer mesele di ku de ye? Mesele yek di mesela nav de ye ku te navê zarok guhertî. Mesele niha ez ji te re bêjim navê te Omer e ez nikarim navekî din li te bikim. Yanî nikarim ji te re bêjim Mehmûd mesele. Ew jî dibêjin, Kurd jî dibêjin, dibêjin Omer Sarikaya navê zarok ji Alan kiriye Aylan û bê ruxseta malbata wî stand ev film çêkiriye. Bêguman te filmeke baş çêkiriye, derhênerekî profesyonel î, ev ne filma te ya yekemîn e, yanî min temaşe kir gelek tiştê te hene. Tu nafikirî xelas êdî navê filmê nayê guhertin, her Aylan dimîne? Vega ji niha pêrta navê vî filmî Aylan Bebek e. Ez nikarim vînekê degişt bikim. Ez nikarim vînekê degrişt bikim. Zanî bira. Ama mesela ev ins mega ew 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 wisa dibêjim bu filmin bu filmin tüm geliri tüm geliri insani yardım. Mültecilere gidecektir. Dê ji bo penaberan biçe. Tiştekî din ez texmîn dikim tiştekî malbata wî heye bi navê Alan. Gelira vê filmê yanî beşek ji gelira vê filmê tu yê teslîmî malbata wî bikî? Ez teslîmê ez piçkekî axlebî wînekê ku were ji min re telefon bike Ez dixwazim ku bi min re xeber de, ez jî dixwazim ez yanî alî wî bikim, ez ê wextê perê vî filîmê gelirî ez ê bidime wanakan. Baş e. Em ê em ê çi bikin niha? Bi rastî yanî vê aşkere ji te re bêjim, nizam tu agahdar bûyî yan na, guhertina nav dilê Kurdan êşand Kek Omer. Tu bi xwe jî Kurdekî, ji ber ku medya Tirkî Hinek dibêjin enqest xwestin nav ji Alan bikin Aylan ji ber ku Alan navekî kurdî ye. Ji te hatiye xwestin yan jî tu hatiye mecbûrkirin ku navê Alan nenivîsînî li ser filma xwe. Vî rengî tê gotin. Spekulasyon in çi ne nizanim. Rastiya vê yekê heye? Kesekî wisa ji min re negotiye. Kesekî wisa ji min re negotiye. Kesekî min jî baskı nekiriye. Kesek ji min re jî negotiye vî tiştî. Belê. Zanî kesekî, kesekî, kesekî. Lê hema internasyonal olarak bunun filmin adı Aylan Bebek. Belê. Tüm dünyanın yüreğini yakan ama yine de Alan'ın simgesi. Bu bir simge. Belê. Yani simge. Yine de bu tüm dünya Alan Kürdi Belê. olarak bilecek. Alan Kurdî ye, ew Alan Kurdî ye bêguman, her çiqas navê filmê Aylan be jî lê bi xwe Alan e, Alan Kurdî ye, xelkê Kobanê ye, niha gora wî jî li Kobanê ye. Zor zor spas Omer Sarikaya derhênerê filma Alan ji Bodrumê mîvanê min bûyî. Gelekî spas.